Xwezil li wî bendeyî ku ber bayê nepakan nakeve. Xwe li riya gunehkaran nagire û civata berzeqa da rûnanê. Lê şabûna wî hînkirina Xwedan de ye. Şev û roj ser wî hînkirinê kûr difikire. Ew ê mîna dara devê avê be ku wedê xwe de berê xwe dide. Belgê li ser naçilmise, çi jî dixwaze miyaser dibe. Lê nepak ne usa ne. Ew mîna hûrkê kayê ne ku bal lê dixe, dajo dibe. Lema nepakê ber dîwanê te yax neke. Neheqê jî civata rasta de nesekine. Çimkî çavê Xudan ser riya rasta ye. Lê riya nepaka wê ber wan e.